Yê ku koteka dixwe em in. Yê ku rezîl dibe em in. Yê ku tê kuştin em in. Yê ku tê kedîkirin em in. Ê moke ku çi der bi me ketiye? Mihoqoso ku destinê me nolivin. Mihoqoso ku em kedî bîne. Û paşê jî em ê bêjin fitnok mezin heye gerek em hoşê hebin. Ê temom ê fitnok mezin heye em kî hoşê hebin em kî çi bikin yonê? Em serî xwe jê re dînin ku me giya bikujin û tim em bêjin fitnok mezin heye gerek em hoşê hebin. Li hemberê jî em tên kuştin. Ê mo kî fitno çêdike? Mo ne hewno fitno çêdikin. Bizrî xwe honone. Bizrî xwe bizrî fitneyê jiyone. Ji ber wê yekê divê ku em çareseriya ava bikin. Em li çareseriya bigerin. Ji ber ku bizir bizrî wan fitnecî ye. Çareserî eger hêzê me tune ye divê ku em hêzê xwe çêbikin. Heger hêzê me lewaz e divê ku em wê hêzê bi hêz bikin. Heger leşkerê me kêm ne gerek em leşkerê xwe zêde bikin. Ji ber ku kîjan roja were nêzîk ne dûr em kê li hember hevde bisekin şer bikin. Bizrî xwe honane. Bizrî xwe honane. Yanî belkî ku Kurd di cî xwe de bisekinin lê hewna nasekinin. Ê yanî ji me jî tê xwestin em serî xwe jê re dînin ku me giya bikujin. Wisa çê nabe. Wisa çê nabe. Heva şermeke mezin e ji miletî Kurd re di vî halî de maye. Şermekî mezin e ku em ji xwe re çareseriya nabînin û hêzek xwe xurt û mezin çênakin. Heva şerm e ji me re. Îcar heger hêzê me tune ye, gerek em hêzê xwe çêbikin. Heger leşkerê me kêm ne, gerek em leşkerê xwe zêde bikin. Şer nêzîk e, ne dûr e. Wê ji nû ve derkeve ber derî. Bizrî xwe bizrî fitneciyan e.